Ji bo pêşkeşkirina belabûna wêrsa korona, çalakiyên hunerê ev demekê li derdorê paytext Washington sekinî bû. Hunermend û hunerxwez ji ber vê yekê ji hev dûr ketibûn. Lê niha pêderpê çalakiyên hunerê dest pê dike. With an orchestra called the Arlington Philharmonic. Ev projeke pir balkêş e ji ber ku em li pêş temaşevanan çalakî li derdixin. Heta em heman demê de hem prova dikin û hem jî hunera xwe pêşkeş dikin. Ji ber bergiriyên Covid-19 ew demek bu cihê me nebû hundir da. Ku em hunera xwe biceribînin. Lê me xwast ku em konsertekê çêkin û bi temaşevanên xwe re bihên bihev. Ji ber bergiriyên Covid-19 çalakiyên hunerê li hundir hatiye sinodarkirin, hunermend ger ev derfetê bibînin li dervayê hunerê xwe pêşkeş dikin. Niha em di ceribandinekê çêkin. Paşî em di dest bi konsertê bikin. Ez dê temaşevanan agahdar bikin ka em çawa vê çalakiyê hunerê pêşkeş dikin. û ez bawer dikim ev dê qayîl bibin çawa em nik ve konsertê çê dikin û çawa orkestra bi zû mûzîkê fêr dibe. Ji ber ku di nav ceribandin û pêşkeşkirina hunerê de wext tune ye, hunermend ev her du bi hev radikin. Tu dizanî me tinê demjimêrek heye. Hem bu pêşkeşkirina hunerê û hem jî bu ceribandinê. Ji ber vê yekê zehmetî çê dibin. Lê ji bo temaşevanan konsert cihê xweşî ye ku ev salekê jê dûr ketibûn. Pir xweş e ku em hatine konsertê. Hûn dizanin berê Covidê em her tim dihatin konsertan. Lê sala par em jê dûr ketin. Ji ber vê yekê ew derfeteke bêhem paya ku em hatine lêre. Pir xweş e ku em ti taxa xwe de konsertekê temaşe dikin. Parkirina erebê hêsan e. Müzik jî pir xweş e. Em kesayetî hunermend skûl jî hez dikin. Li gor min ew hunermend pir jîrin. Bi taybet piştî min dît ku ew bêriya konsertê bi ceribandinekî Kurd ev konsertê çêkirin. Bi derketina cureyên nû yên Covid-19 tê xuya kirin ku konsertên bi vî awayî li derva vê berdewam bikin, heta ku xelk û hunermend di konsertên hundirê de bigihên hevdû. Rûkên Işık, Dengê Amerîka, Washington.